Ebas Hisên endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokratî Kurd li Sûriya El Partî. Em bi xêrhatina we dikin li mekteba xwe ya bajarê Terbespiyê. Bi rastî em ev wedeyê ha ku îro ku em tê re derbas dibin û dijminê me yî ku şev û roj dişuxilê û kare da qedayê li me bike wek miletê Kurd û tecrîba me yî vê îdara zatî wanakê bifeşlênê ji bo tiştkî me wek Kurda û wek mukewînatê mentiqê dîtir jî nemînê. Bi rastî ew mubadera ku hate elankirin ji ji aliyê heval Mezlûm Ebdê re em wek partî me erênî kir û me dît tiştekî gelkî baş e û em piştgiriya wê jî dikin. Danûstandinê ku hatine kirin wek bi hevbendiyê re, bi ehzabê siyasî re, bi ya dawî mesela enekesê û avakirina mala kurdî me dît îro tiştekî gelkî baş bû ku vekirina mekatibê enekesê li bajarê Rojavayê Kurdistanê û danûstandinek çêdibe û cewekî îcabî nav wa te tê xulqandin, em bi hacetê ku em tev de destê xwe bidine hevdû, merheleke gelkî zehmet e, man û neman e. Em bilexes wek miletê Kurd em tên istihdafkirin ji dijminê xwe ji irhabiyê DAIŞ û emîrê wa Erdogan û dewleta Tirkî. Mesele jî ne bi şexsê Erdogan ve girêdayî ye, bi dewla li Emîqa ve, bi Tirka ve, bi ehzabê Tirkî ve, deh bo ew Hizb el Qewmî Tirkî iştixalî wî û gotinê wî nake û xeyrî wa bi seda ku derdikevin em bi hêvî ne ku gavine baştir werine avêtin, em Kurd destê xwe bêhtir bidine hevdu, hevalê me yê enekesê, ê tevdemê, ê hevbendî, partiyên siyasî tevde bi yekîtiyê, bi tewafiqê ku em karibin em gavine baştir bavêjin, em bigihine armanca miletê xwe û ê me berê jî em dîse me gotiya me dawa înfîsalê di Sûrî de nekiriya, em tevde jî meşrûekî me heye, meşrûê îdara zatî ya Meclis Sûrî Demokratiyê jî heye. Çûnê me yî Himêmîm, çûnê me yî Şamê jî em tekîd dikin in destûriyên mafê miletê Kurd werê tesbîtkirin ya dîtir mesela îdara zatî û hêza Sûriya Demokrat ê ku karîbû dîfaê di ber êrîşên irhabiyê l-irhab el-alemî weke tê gotin DAIŞ û Exwan wiha û bi hezara şehîdan deynin û birîndara û karîbûn di wecihê wa de di ber dinyayê tevdekî de bisekinin bes mexabin dewleta tev de li me xayîntî li me kirin mesela Efrînê de Rûsya û mesela Girê Spî û Serê Kaniyê de Amerîka û heta dewletê hawîrdorê me em bi hêvî ne ku em Kurd lev pirsin em destê xwe bidine hevdu gotina Kak Mezlûm Evdê mesela danûstandina wî bi Kurdistana Iraqê re bi Serok Mesûd re bi Kak Nêçîr re lev hêm kir merheleke nû bi ser me de tê Em divê em ber meşrûekî nû herin, avakirina merceîya siyasî kurdî ku berpirs bê di mafê miletê kurd de çi li Sûrî jî û wek ser mistewayê her çar parçeyê Kurdistanê jî merceîk Mu'temer Qewmî Kurdistanî werê danîn û em tev destê xwe bidine hevdu da rojên werin rojine xweş bi ser miletê me de werin û ser sera û ser çavan hatin.